Di sala yekemîn a pêngavê de li seranserî cîhanê ji bo azadiya fîzîkî a rêberapo çalakiyên dîrokî hatine li darxistin. Li her cihê ku fikir û felsefeya û paradîgmaya rêberapo gihîştiye, li wê derê çalakiyên cihêreng ji bo azadiya fîzîkî a rêberapo hatin li darxistin. Li Latîn Amerîka bigire heta başûrê Efrîqiyayê û İngîltereyê cîhan xwedî li rêberapo derket. Bi xwedî derketinê re pêngava azadiyê bû pêngavekî kûrevî ji bo rêberapo. Ji bona ku pergala İmraliyê bi temamî bê hilweşandin û rêberapo fîzîkî azad bibe, berdêlên giranbuha hatin dayîn. Têkoşînekî mezin pêş ket û li ser navê mirovahiyê berxwedaniyekî dîrokî hat meşandin. Li rixmî têkoşîna mezin ya hatiye dayîn, hêna jî di rewşa rêberapo a fîzîkî de tu guhertin nehatiye avêtin û tecrîd berdewam dike. Em dibêjin azadiya me jinan û azadiya hemû gelên azadîxwaz û mirovahiyê bi azadiya fîzîkî a rêberapo ve girêhdayî ye. Çareseriya hemû pirzgirêkên rojhilata navîn, yên jin, yên civakê û yên siyasî bi azadiya fîzîkî a rêberapo re girêdayî ye. Em wekî jin û civaka êzdî ku beriya bi 10 salan bi saya naskirina felsefeya rêberapo ji fermanan xilas bûn, azadiya xwe û xweseriya şingalê di azadiya fîzîkî a rêberapo de dibînin. Di sala yekemîn ya pêngavê de li ser esasê em jî bi hemû hês û taqeta xwe bi bîr û baweriya xwe di pêngava azadî de cih bigirin têkoşîn meşand. Ma wek jinên êzdî azadiya fîzîkî a rêberapo ji bo xwe kir navenda têkoşîna xwe ya sala 2024. Bi kampanya Serok Mêvanê mala we ye li darxistina komxebat, meş, daxuyanî, xwendina fikrê rêberapo di nava salekê de bi dehan çalakî kirin. Hemû kar û xebatên li şingalê hatine meşandin, bi pêşengî û rengê jin hatine birêvebirin. Me vêya wekî erk û berpirsyariyekî xwe dît. Girêdana jin a bi rêberapo re peymanekî azadiyê ye. Felsefeya jin jiyan azadî navê vê peymanê ye. Navê vê peymana bi kok a dîrokî ye. Em bi vê bîr û baweriyê, bi vê ruh û felsefeyê bi hemû hêza xwe di sala duyemîn a pêngavê de cih bigirin. Li ser vê esasê bi rasthatina salvegera 26 ya kompleya navnetewî ku li dijî rêberapo pêk hat dest bi pêngava nû dikin. Em pêngava rêberapo bixwîne û bide xwendin didin destpêkirin. Em ê vê pêngavê heya ku rêberapo fîzîkî azad bibe bi her cûra çalakiyan bidomînin. Di her wextê de li her qadê jiyanê em ê rêberapo bixwînin û bidine xwendin. Em bixwînin nas bikin, em nas bikin ji bo fêm bikin û em fêm bikin ji bo ku bidine jiyankirin. Rêberapo di pirtûkên xwe yên dahûrandin û tevahî parêznameyên xwe de hişmendiya nû ya azadiyê dikare çawa ava bibe nivîsandiye. Rêberapo ji felsefeyê heta zanebûna dîrokê ji civaknasiyê heta jinolojî, zanista jin ji ferdê azad heta civaka azad ji lêpirsîna destladarî dewlet û aqilê mêr heta paradîgma heta pergala kapitalîst ji pergalekî demokratîk û wekhev a bê dewlet heta pergala neteya demokratîk ji xweparastinê heta xwebirêvebirinê ji artêş partî û pergala jinan heta pergala gelan ji rola bawerî çand nasname û zimanan di civakan çiye bi kedekî mezin bi sebir û hêviyekî mezin nivîsandiye. Dibin şert û mercên pir giran ên girtîgehê de 26 salan bênaber dixwe de şoreşa zihnî pêk anî û veya li ser bê hezaran rûpelan nivîsand. Ji bona ku em vê şoreşa zihnî wekî jin û civak nas bikin, fêm bikin, divê em rêberapo bixwînin û bidin xwendin. Rêberapo dibêje civaka nikare be xwe perwerde bike, nikare saziya xwe ya exlaqî û polîtîk jî pêş de bibe û li ser piyan bigire. Her wiha wê tim neçarî tehlûkeyan be birize û ji hev bikeve. Hêza jinê hebe bila nexwin û venexwin û bila xwe perwerde bikin. Perwerdeya xwe kûr bikin, divê hûn perwerdeya xwe wekî îbadetê dest bigirin.
جبو ما پرورده بقاسی نان و آوه حوجهی په هيا ام ریبر اپو بخوینن بدنا خواندن و خواه پرورده بکن جبونا کمروف بخوازانین و هبونا خواه بشی ریبر اپو دبیجم هبون و سروقتی شعور بیربرن پرزگری که هری بنگهین فلسفه تیگینا هبونه هیچ یک ج تیگین سرکه ین فلسفه کو دبه مجارا مراقیم ام اوینا آزادیه بچان و باوریا خواه ازدیاتیه هبونا خواه بپارزن جبانا ویا ریبر اپو بخوینن و بد نخواندن بجی ریبر اپو بجی فلسفه جن جیان آزادی تفگر آزادی جن ازدی تاجه 25 ماه 2025 بجی سرک اپو بجی سرک اپو به سرک جیان نبه به سرک جیان نبه جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی ایرو ام وک تفجر آزادی جنین ازدی تاجه جبو سروکاتی تدی حمله در باسی قناخا دویمین بو سالا خوی دویمین بو حمله کو ریبریا خسر دست بگیرو حمله جی سروکاتی را آزادی شنگالی را خسری وقت تفجر جن ام جی تبلیغ حمله بون بنیا و حمله ده حمله سروک بخوینه و بده خواندن ام ایرو و حمله دست بگیره ارمان جاوی حمله او کو ام وک اندام وک انسان وک رسازی و رخصتن شنگالی ام سروکاتی فکر سروکاتی باش بخوینن ام فکر سروکاتی باش بدن خواندن و ام فکر سروکاتی باش فهم بکن هر وها ام قاربن وی فکری هر دره بلاف بکن و گلک جور بجور خبات جبو و حمله ور مشاندرن بیجن و بریا سمینار به بریا ام بیجن خواندنا پرسپکتیو سروکاتی به و بریا بلاف کرنا پارزنامه بن پارزنامه سروکاتی به و بریا کم خبات به و بریا کم جوینا به لسر و حمله و گلک خبات و کار دروجن پیش آمده بمشه و اف حمله و سال کیجی بردوام بکه